re derbas dibe. Adeta li hemberî daxwaziya gelan ê azadiyê, demokrasî û edaletê eniyekî berfereh a qirkirin, destdirêjî û tundiyê hatiye avakirin. Komkujiyên DAIŞ'ê yê li Sûrî, Iraq, Şengal, li Kurdistanê û li welatên Ewropa pêk hatin, di bîra civakan û raya giştî û tevayî cîhanê de ye. Bi hezaran jinên Êzîdî hatin dîlgirtin. Bi hezaran mirovên sivîl bi saxî hatin binaxkirin. Li beramberî gelên Êzîdî, Xiristiyan, Kurd, Ereb li hemberî netewan qirkirinekî mezin pêk hat. Wekî YPJ me li beramberî çeteyên DAIŞ'ê tekoşîn û berxwedanekî mezin raber kir. Tevî bedelên giranbuha ku bi hezaran rêhevalê me bi fedayane şehîd bûn, lê bi îsrar me şer kir û li ber xwe da. Heta ku me DAIŞ ser erdnîgariya xwe têk bir û aramiya gelê xwe pêk anî. Lê mixabin dewleta Tirk a dagirker tevî ku bi xwe jî li herêma me û li herêma Başûrê Kurdistanê bê navber êrîşan pêk tîne, îro berê DAIŞ'ê dide Zaxo, Duhok, Amediyê ta ku Metîna, Zap, seranserê Başûrê Kurdistanê li dijî gerîlayên azadiyê bide şerkirin û bi vî rengî xaka Başûrê Kurdistanê dager bike. Çawa ku dewleta Tirk a dagirker bi çeteyên DAIŞ'ê û bi hêzên din ê çete re Rojavayê Kurdistanê îlhaq kir, îro jî dixwaze Başûrê Kurdistanê bi heman şêwazî îlhaq û dagir bike. Ango dewleta Tirk a dagirker bi leşkerên xwe û çeteyên xwe û DAIŞ'ê ve her wiha bi hevkariya malbata Berzanî a xayîn dixwaze ku eynî hevkariyê dîsa berdewam bike û her wiha Kurdistanê dager bike. Çeteyên DAIŞ'ê yên ku komkujiyên mezin li dijî gelan pêk anî, bi awayekî hovane êrîşî jinan kirin, destdirêjî pêk anîn û di bazara de wan firotin, mixabin ku îro di herêmên dagirkirî de wekî Efrîn, Ezaz, Bab, Serêkaniyê û Girê Spî ji aliyên dewleta Tirk ve tên perwerdekirin û fînansekirin. Ji wir jî berê wan didin tevahî Kurdistanê, Rojhilata Navîn, heta berê wan didin welatên Ewropa û Efrîqya û Asya. Birina DAIŞ'ê Başûrê Kurdistanê tenê ji bo îlhaqkirin, dagirkirin, koçberî û pêkanîna qetliamên nû ye. Ji bilî vê jî tu armanca DAIŞ'ê û dewleta Tirk li Başûrê Kurdistanê nîne. Ev çi nakokî ye ku gerîlayên azadiyê li Şengalê, Kerkûkê, Mexmûrê û Hewlêrê gelê Başûrê Kurdistanê û Iraqê ji hovîtiya DAIŞ'ê parastin. Îro jî berê DAIŞ'ê didin heman qadan û li dijî şervanên azadiyê didin şerkirin. Gelê Başûrê Kurdistanê baş dizane ku Berzanî bi xwe bang li gerîlayan kir ku werin Hewlêrê û Başûrê Kurdistanê biparêzin li dijî qirkirinên DAIŞ'ê. Bi salan e pêşmergeyên birûmet ji bo xaka xwe biparêzin li dijî faşîzm û diktatoriya Saddam şer kirin û axa xwe parastin. Divê hêzên pêşmerge zanibin ku şerê îro bi heman armancê tê kirin û hevkariya malbata Berzanî û PDK yên malavaniyên ji çeteyên DAIŞ'ê re dikin bi ti awayî qebûl nekin. Ev mijarekî rûmetê ye. Ya ku di serî de li dijî jin divê ciwan, jin û gelê Başûr vê îxanetê û hevkariyê qebûl nekin. Me li Kobanê bi pêşmerga û şoreşgeran re me bi hev re li dijî DAIŞ'ê şer kir, ew têk birin. Divê îro jî em bi heman rihî li tevahî Kurdistanê, Rojhilata Navîn û cîhanê biparêzin. Bêguman gelek partiyên siyasî yên Başûrê Kurdistanê û Iraqê her wiha eşîrên Ereb ê Iraqê bertekên bi giranbuha raber kirin. Divê ev helwest vegerê çalakî û. tevahî cîhan baldar be û baş zanibe ku hemû êrîşên ê DAIŞ'ê ên ku li Îranê, Rûsya, Parîs, Almanya, li Efrîqya û Ewropayê pêk hatin ji navenda Enqerê hatin rêvebirin. Bi koordîneya Erdogan û teşkîlatê MÎT'ê ve pêk hatin û ev êrîş dewam dikin. Ev polîtîkayên dagirkirinê û qirkirinê ê dewleta Tirk nîşan didin ku hişmendiya Erdogan hişmendiya DAIŞ'ê ye. Erdogan DAIŞ wekî eniyekî xeter a stratejîk li dijî tevayî Rojhilata Navîn û cîhanê bi kar tîne. Ji bo wê jî divê tevayî cîhan li gel gerîlayên azadiyê yê Kurdistanê be. Ji ber ku gerîla li Şengalê, Rojava, Kerkûk, Mexmûr û li Hewlêrê li pêş komkujiyên mezin girtin. Ji vî şerî ji vî şerî re bêdeng mayîn tê wateya erêkirina hewvîtî û qirkirina gelê Rojhilata Navîn û tevayî cîhanê. Ji ber wê jî em dibêjin ku ku helwesta xwe bi awayekî hevpar raber bikin û heta ku DAIŞ û faşîzma Tirkiyê ji xaka xwe derxînin, bila di nava berxwedanî û tekoşînê de bin. Her wiha em bangî li tevayî hêzên pêşmerge yên birûmet dikin ku li hemberî komkujiyên DAIŞ'ê û îlhaqkirina Tirkiyê rawestin û di eniyên pêş de ê berxwedanê û tekoşînê de cî bigirin. Dîsa banga me li hikûmeta navendî ya Iraqê û Başûrê Kurdistanê ye ku bila demildest dagirkeriyê rawestînin. Di serî de gelên Ereb, Kurd û Turkmen divê tevahiyê gelên herêmê ê ku bi hev re jiyan dikin, bi îradeyekî mezin li dijî polîtîkayên Erdogan yê Osmaniya nû derkevin. Hemû gelên cîhanê bi rojhilatê xwe û rojavayê xwe pêwîst e li hemberî DAIŞ'ê û faşîzma Erdogan bi rengekî herî baş û bi rûmeta mirovahiyê helwesta xwe deynin bi awayekî radîkal û şênber raber bikin. Her wiha em bangî tevayî sazî û hêzên navnetewî dikin ku hemberî êrîşên DAIŞ'ê û faşîzma Tirk a qirker xwedî helbest bin û nehêlin mirovahî mehkûmê hovîtiya DAIŞ û Erdoganê qirker bibe. Eniya herî sereke ya li hemberî vê dagirkeriyê disekine eniya jin e. Ji bo wê jî di serî de jinên Başûrê Kurdistanê û Iraqê em bangî tevayî jinên cîhanê dikin ku bi rih û bi yek rihî û yek dengî bi li dijî vê dagirkeriyê û qirkirinê rawestin. Wekî YPJ em bi ti awayî qebûl nakin ku çeteyên DAIŞ'ê li herêmê dubare bi tevger bibin. Li beramberî vê em ê helwesta hewce di cih û demê wê de raber bikin. Wekî YPJ bi Kurd, Ereb, Asûrî, Turkmen, Çerkez û Kildanê wê. Her wiha bi şervanên me yên enternasyonal ku ji her çar aliyê cîhanê berê xwe dane Rojavayê Kurdistanê û me bi hev re DAIŞ têk bir, ji îro şûn de jî ji bo parastina jin û gelê me yê Başûrê Kurdistanê û her wiha li her deverê ku êrîşê DAIŞ'ê lê hebin, em ê bi rihê şoreşa nozdehê Tîrmehê şer bikin û li ber xwe bidin. Em ê di xeta parastina rewa de li her cihî lê ku xeterî li ser hebûna jinan û gelê me hebe bi awayekî radîkal tekoşîn bikin û vê tekoşînê bilind bikin. Bijî yekîtî û berxwedana gelan. Bijî yekîtî û berxwedana jinan. Bijî rihê umemiyê şoreşger. Bimre faşîzm û îxanet. Na ji dagirkerî û îlhaqê re. Fermandariya Giştî ya YPJ 21 Tîrmehê 2024.